Guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermend Rodî Hebo berhemek nû derxistî bi navê Sînor ji bo ku em nas bikin di derbarê vê berhemê wê hunermend Rodî bi me re bê bi rêya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li parçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Ji sînorên têne xuyayî wekî min rizgar bike. Ji mêbûna tê efsanî wekî min xelas bike. Ji sînorên têne xuyayî wekî min rizgar bike. Ji mêbûna tê efsanî wekî min xelas bike. Ji derya tê mezin. Belê niha jî hunermend Rodî Hebo bi me re yê bi riya telîfonê. Roj baş. Roj baş serçava, Tu siba te bi xêr. çawa yî? Tu baş e? Spas saxbê çawa ye? Gelek spas. Destpêkê pîroz bi berhema te yî nû Rodî. Sax bi Rebî ez ez jî diyarî we dikim, diyarî teva dikim. Gelek spas ji bo te. Baş e em nas bikin di derbarê vê stranê sînor peyv kê jêr nivîsandî her wiha awaz kê jêr çêkiriye? Sînor peyv û awazê min in. Belê. Min nivîsandiye û min jî awaz kiriye. Baş e, derbarê ekîba kar Rodî em nas bikin kê li ser kar kiriye, tomarkirin, belavkirina muzîkê em nas bikin kê jêr çêkiriye her wiha sazvanên ku kar kirine di vê berhemê de. Tomarkirina stranê heye me li vê delqam tomar kiriye li Dreams Studio li Sûriyê. Kest belavkirina wê muzîkê çêkiriye û mamoste Merwan Şerime ew jî masteringa wina çêkiriye. Li wir di aliyê muzîkê de ev hatî karkirin wekî de pirsê hebin. Baş e, dîmen Rodî kê kişandiye kamîra her wiha em nas bikin. Derhêner kî bû? Kamîra me yanî dîmen me li Qamişlo hinek kişandin û li Hewlêrê jî hevalê me alîkariya min kirin. Li vê de li Qamişlo Ronî Hesen layê apê min e. Ew misawirê me bû. Ez silava jir çînim û spasiya wî jî dikim. Û li Hewlêrê jî hevalkî me navê Xebat Asfê Gîtarê û ê ew sewirand jî ew jî hevalê me yî navî na Mistefa Hemê li wir location li stûdyo li Hewlêrê ji me re dîmen şandin me li vir montajê kir. Û montaja wê jî hevalê me Rondar û hevala me mamoste Mizgîn montaj kirine û derhêneriya wê jî ew jî mamoste Mizgîn Mehmûd derhêner kiriye. Baş e. Slavê me ji bo tevan re Rodî nêzî çend berhemê te çêbûn ku hatine tomarkirin? Tomarkirin wek ana bi rengê sînor wila em bêjin stûdyo û mix û mastering bes du berhemê min çêbûne. Belê. Ev berhema dudwa ye û klîpa yekê ye. Ana sînor yanî yekem klîp ez çêdikim. Belê wekî klîp ev du berhem çêbûnin lê wek em bêjin foto stran tê gotin wextêk tenê foto tê dan ew jî henin berhemên te tomar kirî. Ew baş hen ser qenata min YouTube baş hen ew. Yanî nêzî çiqasî hen Rodî? Teqrîben sê çarek ana hene û gelek muqabele yanî em hatin bûyer û çûn Arta û li Kurdistanê jî muqabele me çêkir Hewlêr li Hewlêrê. Baş e. Demek nêzî sê stran tomarkirî yên te henin, do ji wan jî bi klîp in, bi dîmen in. Baş e Rodî wekî hunermendekî li welêt dijî rastî dibe ku rastî gelek zehmetiyan bên bê ta ku berhemekê derxîne nexasim di vê rewşa ku niha em dijîn di rastî çi zehmetiya hatî ta ku di berhemekê derxîn wekî hunermendekî li Rojava dijî? Bi rastî yanî her zehmetî hene bes dîsa jî ê yanî îrade hebe ê bixwaze yanî bi çi bi çi awayî be kare xwe bigîne armanca xwe ca bes ew jî hêdî hêdî piçek sebir jêr divê muhawele jêr divên. Wekana vê klîpa me meselen wek hevalên yanî Alîkar û baş li derdora me ro hebin wê karê me ro serkeftî be û hêdî hêdî me ro digihêje armanca xwe. Û di riya bûye re jî ez spasiya çi her kesî alîkarî kir di klîpa min de û ez spasiya ê ku parve kir û spasiya we jî dikim û em kir mêvanê xwe. Belê. Baş Rodî, eger alîkarî hebe wê hunermend kar berhemekê derxîne dî eger alîkarî tune bû piştgirî tune be dibe ku ev berhem dernekevin. Rast e berhem her tê çêkirin. Ana ez bêjim wek meselen ji bo klîpa Sînor ya berhemên min ê berî wêna a şertê esasî yanî Hunermend bi xwe bawer be. Xaseten wek meselen em bêjin sînor ya a berî wê na ez peyvê wê çê datînim û ez awaza wê çê dikim. Ve hêjayî ku ez xwe pê re biwestînim û ez bigihînim armanca ku ez jê dixwazim bikim klîp parvekim di nav Belê. Hevalê xwe di nav kes û mirovê xwe û civaka xwe de. Baş Rodî ji xwe ev jî wek têbînîk bo min ê bigota ku tu peyvên xwe jî ji xwe re dinivîsîne. Ev yek çiqasî baş e û çiqasî alîkariya stranê dike dema ku kesê bistrê yan jî hunermend peyvê jî ji xwe re deyne. Bi rastî nivîsandin ji xwe esas e, yanî kesayeta hunermend jî tê de tê xuyanîkirin. Beriya gotinê strana wî. Belkî Rast e. Belkî çîrokek jiyan kiriye dinivîsîne ya çîrokek bihîstî li dora xwe ya bêjin pirsgirêkek civakî jî kare di riya stranê re bêje ser welatê xwe bistirê, ji bo Newroza bistirê, ji bo dayika xwe bistirê. Nivîsandin dora awazkirin gelekî girîng e û yanî ji bo stran serkeftî be ji xwe helbet Çend xal lazim in yanî divê peyvên xweş lazim in, awaza xweş nêzîkî yek hevdilê civakê de asan be. A herî girîngtir ji xwe deng yanî deng baş be û. Belê deng baş be û li dengê xwe miqate be gê baştir jî be bi kesê hunermend. Rast e rê. Baş Rodî di dawiyê de berî di dawiyê de ez bibêjim gotina te yê dawî gelo projeyên te henin yan jî stranên din henin ku niha li ser kar dike di demên pêş de bê tomarkirin? Rê stranê kana heye ew jî li eynê studyoyê em hazir dikin inşallah demek nêz wê jî bifîsin. Em hewl bidin jî ser Newrozê belkî em stranekê jî çêkin. Baş e ev strana ku niha û li ser kar dikin wê li ser cejna Newrozê be. Du stran di rêzê de ne. A yek berî a Newrozê ye û a Newrozê jî ku derfet çêbû em ê wê jî bigihînin dawî. Baş Rodî di dawiyê tu bixwaz tişkê bêje kerem bike. Ez silav û rêzê xwe ji we re dişînim û spasiya we jî dikim ser vê derfetê û spasiya her kesê di klîba min de bû alîkar. Çi alîkarî tê dikir wek bi pratîk şixulî û her kesê ku lê guhdar û temaşe kir û parve kir û gelek spas. Gelek spas ji bo te jî hunermend Rodî Hebo tu bi me re bo bi riya telîfonê car di jî pîroz be berhema te û hêvîdar in her dem tu serkeftî bî. Jinêbûna te efsanî wekî min xelas bike. Ji sînorên te nexuyayî wekî min rizgar bike. Jinêbûna te efsanî wekî min xelas bike. Ji derya te mezin wekî min derxîne. Ji derya te mezin wekî min derxîne. Ji derya te mezin wekî min derxîne. Evîndarê navê te me, birîndarê dûriya te me, westîdarê ava te me, evîndar û birîndar im. Dikişînim ez rewanê te, ber bêhna min wek bihiştê. Destê xwe didim bejna te, serxweşê te me firiştê. Dikişînim ez rewanê te, ber bêhna min wek bihiştê. Destê xwe didim bejna te, serxweşê te me firiştê. Bala xwe didime çava, ew in heyv û gelewêj. Bala xwe didime çava, ew in heyv û gelewêj. Bo me şeydayê xwe nava, te min kiriye mest û gêj. Gava li min tu dinere, jiyan li dil vedigere, dil û.